Doza min û te yek e, were şerê xwe bike, were şerê xwe bike, were şerê. Ev der Radyoya Dengê Gel e. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 27 Adarê 2025 pêncşem li Brukselê saet 12 li Amedê 14 gudarên hêjamê bultena rojê pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Parêzeran ji bo hevdîtina bi Rêber Abdullah Öcalan re serlêdan kirin. Parêzerên Bîroya Hiqûqê ya Sedsalê Raziye Öztürk, Rêzan Sarica, Mazlûm Dînç û Faîk Özgür Erol ji bo biçin greva Îmraliyê û bi miwekîlê xwe Abdullah Öcalan re hevdîtinê bikin, serî li Dozgeriya Komarê ya Bursa û Midûriyeta Girtîgeha Îmraliyê dan. Parêzeran di heman serlêdanê de ji bo hevdîtina bi miwekîlên xwe yên li Îmraliyê Ömer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim û Weysî Aktar re jî hevdîtinê bikin, serî li dozgeriyê û midûriyeta girtîgehê dan. Hefteya borî malbata Rêber Abdullah Öcalan û malbatê sê girtiyên din yên li Îmraliyê bi riya parêzerên xwe serlêdan kirin û daxwaz kirin ku biçin giravê û xizmên xwe re hevdîtinê bikin. Lê rayedarên dewletê û desthilatdariya AKP'ê serdana malbatan bê bersiv hişt. Li Enqereyê gelek kes hatin binçavkirin. Hat diyarkirin ku polîsên dewleta Tirk vê sibehê li Enqereyê havêtin ser gelek malan, civaknas Velî Saçik jî di nav de gelek kes girtin binçavan. Baroya Enqereyê têkildarî serdegirtina malan de daxuyanî da û got, Polîsên Midûriyeta Polîsan ya Enqereyê îro bi ser gelek malan de girtin û gelek kes binçav kirin. Baroyê got ku derbarê 22 kesan de lêpirsîn hatiye destpêkirin û got, Em ê pêvajoyê bişopînin. NPG hefteya lehengiya neteweyî pîroz kir. Fermandariya Biryargeha Navendî ya Hêzên Parastina Gel NPG bi mebesta hefteya lehengiya neteweyî daxuyaniyek da û got, Qehremanên gel bi cesaret û biryardariya xwe ya mezin tekoşîn kirin. Di doza azadiya gelê xwe de bi rola dîrokî rabûn. Wan qehremanan bi pêşengiya xwe hişmendiya mezin, manewiyeta kûr, hêza şerkirinê û nasnameya gel ava kirin. NPG bal kişand ser pîrozbahiyê Newroza 2025 an û got, Rêber Apo pêngava azadiyê di rojeke Newrozê de da destpêkirin. Ev pêvajo nîv sedsal e bi pkk re bûye yek û mîlîtaniya gel jî bi wêrekî û fedekarî ev serdema dîrokî afirandin. NPG tekoşîna Rêber Apo ya li Îmraliyê ya gel û ya gerîlayên azadiyê silav kir û got, Hevrê Mazlûm û Egîd kesayetên herî esil in ku Apoyî di şexsê wan de şênber bûye. Tekoşîna me ya gerîlatiya ku bi guleya yekem ya fermandarê me yê nemir hevrê Egîd dest pê kir, îro veguheriya artêşa fedayiyên Apoyî. Îro doktrîna şer, teknîka serdemê û bikaranîna taktîkên nûjen, formasyona desepandina van pêkanînan de performans, hostetî û afirîneriya Gerîlayên Azadiya Kurdistanê gelekî pêş ketiye. Gerîlayên Azadiya Kurdistanê berê xwe dane azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û wê erka xwe ya parastina gel û destkeftiyên bi xwîna şehîdan hatine bidestxistin biparêzin. Bi hişmendî, ruh, biryardarî û tecrîbeyên ku me ji lehengên xwe yên neteweyî stendiye, em soza xwe dubare dikin ku em ê tekoşîna xwe mezintir bikin. Li Şirnexê 11 herêm hatin qedexekirin. Walîtiya Tirk ya Şirnexê ketin û derketina herêma Besta, Gabar, Cûdî, Kurt, Kelamemê, Dönmezler, Kovankaya, Textê Reş, Încebel, Altin Daglarî û Oymakaya bi bahaneya ewlekariya taybet a demkî qedexe kirin. Li gorî agahiyan Walîtiya Tirk ya li Şirnexê herêmên girêdayî navçeya Cizîr, Cizîr, Silopya, Basa, Qilêban û Elkê jî îro û heta nehê Nîsanê qedexe kirine. Çavkaniyên herêmî destnîşan kirin ku ev herêm salên dûr û dirêj e ku tim tên qedexekirin. Meclîsa Cîwanan a dem Partiyê ji bo meşa Amara banga tevlîbûnê kir. Meclîsa Cîwanan a dem Partiyê ji bo meşa yek û çarê Nîsanê ya ji Amedê ber bi gundê Amara ya navçeya Xelfetî bi dîmen banga tevlîbûnê kir. Meclîsê diyar kir ku meş wê xwe bispêre banga aştî û civaka demokratîk ya Rêber Apo û pêvajoyeke nû ya berxwedanê bide destpêkirin. Ciwanan bang li gelê welatparêz û ciwanan kir ku beşdarî meşê bibin û xwedî li banga aştî û civaka demokratîk derkevin. Di daxuyaniyê de hate gotin ku weke Meclîsa Ciwanan a dem Partiyê em ê di yekê Nîsanê de ji Amedê bi rê bikevin û ber bi Amarayê ve bimeşin. Di navbera yek û çarê Nîsanê de em ê ji Amed, Swêreg, Curnê Reş, Riha û Pirsûsê derbas bibin û bigihên Amarayê. Em bang li gelê xwe yê welatparêz, hemû cîwan û hêzên demokratîk, cîwanên sosyalîst û aştîxwaz dikin ku tevlî meşê bibin. Dewleta Tirk mafê hêviyê binpê dike. Nivîskar Bîsan Resûl di nivîsa xwe de li ser mafê hêviyê radiweste û dibêje, Mafê hêviyê yek ji mafên sereke ye ji bo girtiyên ku cezayê muhabetê li wan hatiye birîn. Lê dewleta Tirk a dagirker mafê hêviyê naparêze û li dijî zagonên mafê mirovan derdikeve. Bîsan Resûl balê dikişîne ser hiqûqa gerdûnî û mafê mirovan û dibêje, Mafê hêviyê ji bo girtiyên ku temenê wan 70 salî derbas bûye û yên ku zêdetirî 20 salan di girtîgehê de mane tê pêkanîn. Ev maf li gorî zagonên hinek welatan were guhertin jî, Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê di biryara xwe ya Winter Qiraletên Yekbûyî de qala 25 salan dike. Hemû endam û berendamên Yekitiya Ewropa mecbûr in li gorî biryara DMM'ê tevbigerin. Tirkiye jî mecbûr e biryara DMM'ê bike pratîkê. DMME'yê beriya deh salan biryar daye ku Tirkiye di zagonên xwe de guhertinan bike û li gorî xala sêyemîn ya Peymana Mafê Mirovan ya Ewropa ji bo Birêz Abdullah Ocalan û hemû girtiyên siyasî mafê hêviyê bike pratîkê. Nivîskar Bîsan Resûl pirsa divê dewleta Tirk mafê hêviyê çawa bikarbîne dike û dibêje, Rêber Apo 78 salî ye û 27 sal in li zîndana Îmraliyê tê girtin. Li gorî zagonên navneteweyî yên têkildarî mafê hêviyê, divê ev maf ji bo Rêber Apo were pêkanîn. Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê DMM jî biryar daye û ji Tirkiyê daxwaz kiriye ku zagonên xwe biguhere û demildest mafê hêviyê bike pratîkê. Pkk wê bêyî Rêber Apo çawa xwe fesih bike? Ev pirs sernavê nivîsa rojnamevan Kemal Heval e û dibêje, Banga Rêber Abdullah Ocalan ya di 27 Sibatê de li Tirkiye û cîhanê xurtî hat destekirin. Pkk jî agirbest îlan kir. Lê heta niha tecrîd ranebûye û ji Rêber Apo agahî nayê girtin. Eger bi Rêber Apo re peywendî nebe wê pkk çawa kongreya xwe li dar bixe û çawa xwe fesih bike? Rojnamevan Kemal Heval got ku kesê pkk ava kiriye Abdullah Ocalan e û kesê ku dikaribe pkk fesih bike jî dîse ew bi xwe ye. Li aliyê din ji bo di pratîkê de çek werin berdan û pkk xwe fesih bike divê aliyên siyaseta demokratîk û hiqûqî bên amadekirin. Ji bo vê jî pêwîstî bi Rêber Abdullah Ocalan heye. Pkk jî bi sazî û dezgehên civakî û pîşeyî li çar parçeyên Kurdistan û cîhanê gelekî berfireh bûye. Tenê bi gotinên xwe fesih bike fesih nabe. Gotinên rayedarên Tirk ku di her firsendê de xwe fesih bike dûrî rastiya diyalektîkê ne. Pêwîst e dewlet û desthilatdar Tirkiyê gavên şênber bavêjin. Gelê Kurd, siyaseta Kurd, medya Kurd, entelektûelên Kurd, tevgera azadiya Kurd û gerîla bidin bawerkirin. Rojnamevan Kemal Heval herî dawî dibêje, Êdî zelal bûye ku bêyî Rêber Apo kes nikare PKK fesih bike. Ji bo vê jî divê Rêber Apo azad bibe. Bi siyaset, aqilmend, nivîskar û rewşenbîrê Kurd û demokratan re bi rêvebirên PKK'ê re hevdîtinan bike û rola xwe bileyîze. Eger dewleta Tirk dixwaze ku pkk xwe fesih bike, divê bingeha qanûnî amade bike, deriyên Îmraliyê û girtîgehên Tirkiyê û Bakurê Kurdistanê werin vekirin. Eger Tirkiye dixwaze bi Kurdan re welatekî demokratîk ava bike, divê demildest gavên şênber bavêje. Bi tekoşîna Fermandar Egîd em ber bi serketinê ve diçin. Gaziya şer Gulçîn Xoşmêr li ser hefteya lehengî ji ANF'ê re axivî û got, Tevgera Azadiya Kurdistanê xwedî roleke sereke û bîrdozî ye. Gulçîn Xoşmêr di kesayeta fermandarê Nemir Egîd de hemû şehîdên azadiyê bi bîr anî û got, Em bi berhemên tekoşînê û keda Dilêr Egîd ber bi serketina mayînde ve diçin. Piştî şehadeta fermandar Egîd bi sedan cîwanan çeka wî hildan û navê xwe kirin Egîd. Em dikevin 39hemîn salvegera şehadeta hevrê û fermandar Maxsûm Korkmaz. Îro em dibînin ku jiyana gelê Kurd bi xwîna fedayiyan hatiye xemilandin. Rêber Apo jî got her ku hevalekî me şehîd dibe em hîn bêhtir xurt dibin. Divê em layîqî wan bin. Gulçîn Xoşmêr herî dawî got, Divê her hevalekî xort, keçên ciwan, rêheval Egîd, rêheval Sakîne, xwedewend Zîlan ji xwe re bikin pîvana jiyan û jin û mêrê azad. Divê em layîqî qehremanên xwe bin. Meclisa Jinan a Dem Partiyê bi Partiya Gelecek re hevdîtin kir. Şandaya Jinên Dem Partî ku ji Halîde Türkoğlu, Parlamenter Özgül Sakî û Koordînasyona Jinên Jinan Canan Çalgan pêk hat, doh li Navenda Giştî ya Partiya Gelecek bi şandaya Polîtîkayên Jinan ya Partiya Gelecek re hevdîtin kir. Alîkara Serokatiya Giştî ya Polîtîkayên Jinan Doktor Yeşim Karadağ, Endama Desteya Rêvebir a Parlamenter Semîha Sîlkîn Ûn û endamên Meclisa Jinan ya Gelecek Partiyê şandeya Dem Partiyê pêşwazî kirin. Piştî hevdîtinê ji Dem Partiyê Halîde Türkoğlu agahî dan û got, Me li gel şandeya jinan ya Partiya Gelecek li şer li ser pêşketinên dawî yên li Tirkiye û herêmê hevdîtin kir. Diyalog û muzakere girîng in, bi taybetî di vê serdema aştî û demokratîkbûyînê de pêdivî bi diyalogê heye. Nozdemîn Konferansa Navneteweyî ya Yekitiya Ewropa, Rojhilata Navîn, Tirkiye û Kurdistan dest pê kir. Konferansa Navneteweyî doh bi pêşengiya Komîsyona Welatiyên Tirkiye yên li Ewropa li Parlamenta Ewropayê dest pê kir û wê du rojan dewam bike. Serokê Komîsyonê Karine Westerheim axaftina vekirinê kir û spasiya kesên di karê konferansê de cih girtine kir û got, Em hêvî dikin ku derfet were bikaranîn û em bigihên Tirkiyeya demokratîk. Piştre ji Partiya Sosyalîst a Ewropayê Anders Schînder axifî û got, Banga Rêber Apo dîrokî ye. Tevgera Kurd di heman demê de tekoşîna azadî û demokrasiyê dike. Xelatgirê Nobelê Jody Williams jî axifî û got, Kurdan gav avêt, lê helwesta dewleta Tirkiyê nayê zanîn. Dewleta Tirk li hemberî îmze û bangên me xelatgirê Nobelê jî bêdeng ma û bersiva daxwazên me neda. Di vê qonaxê de bêdengî ji hevkariyê xerabtir e. Xelatgirê Nobelê Şîrîn Ebadî jî got, Pêvajoyeke krîtîk heye. Êdî dem hatiye ku zîndana Îmraliyê ji holê rabe û Rêber Abdullah Ocalan azad bibe. Di rûniştina duyemîn de Hevserokê Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Exmed axifî û got, Ji bo çareserkirina pirsgirêkên li herêmê divê Birêz Abdullah Ocalan azad bibe û bikaribe rola xwe bilîze. Ji Partiya Çep a Îspanyayê Fernando Barana jî got, Cîhan tê guhertin. Em welatê Baskê vê zilma mezin baş nas dikin. Kurd tu carî ne bi tenê ne. Divê Abdullah Ocalan jî di zûtirîn demê de were berdan. Sekreterê Giştî yê EUTEC Profesor Michel Gunter, parêzera mafên mirovan ya Fîlîpînî Carazîna Gold Semusînî û ji Partiya Keskan ya Îtalya Leoluco Orlando axifîn û biryara Dadgeha Gelan ya Rojava bi bîr anîn û gotin, Banga Abdullah Ocalan firsendeke dîrokî ye. Divê Tirkiye vê firsenda dîrokî winda neke. Divê Yekitiya Ewropayê zorê li Tirkiyê bike ku di çarçoveya biryarên Dadgeha Mafên Mirovan ya Ewropa de gavan bavêje. Herî dawî ji Partiya Keskan ya Slovenya û endamê Parlamenta Ewropayê Vladimir Prebilîk û rojnamevan Alî Duran Topuz axifîn û gotin, Erdogan destdirêjiyan li welatên cîran dike. Li kîjan welatî Kurd hene êrîşî wir dike. Erdogan behsa xwişk û biratiyê dike, lê şer jî nade rawestandin. Divê cîhan, bi taybetî Ewropa û Amerîka zextê li Tirkiyê bike ku bersiva banga dîrokî ya Rêber Abdullah Ocalan bide. QSD'ê salvegera rizgarkirina Boxazê pîroz kir. Hêzên Sûriyeya Demokratîk QSD ji bo pîrozkirina salvegera rizgarkirina bajarokê Boxazê li Bîra El Omer şahiyek li dar xist. Piştî rêzgirtinê fermandarê QSD'ê Luqman Xelîl axifî û diyar kir ku ew bi serketinên ku bi saya fedakariya şehîdan hatine bidestxistin serbilind in. Şêxê Eşîra El Bocamîl Emar El Hedawî jî axifî û got, Ji bo edalet û azadî pêk were ne navendiya desthilatdariya Şamê çareserî ye. Şêx Emer bang li desthilatdariya demkî ya Şamê kir ku ji bo avakirina Sûriyeyeke pirreng û ne navendî esas bigire. Hevserokê Meclîsa Malbatên Şehîdan Felek Osman û ji fermandarên Meclîsa Leşkerî ya Dêra Zorê Nûrî Xelîl jî axifîn û gotin, Ew di tekoşîna li dijî çeteyên DAIŞ'ê û hemû çeteyan de bi israr in. Herî dawî rêvebira Kombûna Jinan a Zenûbya ya Kantona Dêra Zorê Xetim El Salih axifî û salvegera serketinê pîroz kir û got, Gelê me demeke dirêj rû bi rûyî zilm û êşan hat. Lê bi saya hevgirtinê serkeftina gewre hate bidestxistin. Şahî bi stran û dîlanan bi dawî bû. Leşkerên Tirk li Silûkê ciwanek şehîd kirin. Hate ragandin ku leşkerên artêşa Tirk a dagirker doh ciwanê bi navê Muhammed Ehmed El Casim li nêzî gundê Um El Beramîl şehîd kirin. Ajansa ANHA'yê jî ragand ku gundê Um El Beramîl li rojhilatê Eyn Îsa li ser riya M4 ya navendî ye û got, Leşkerên Tirk yên dagirker bêyî sedem hebe ciwanê Kurd El Casim gulebaran kir û ew şehîd kirin. Ajansê got, El Casim bi kurê xwe re ji herêmên Rêveberiya Xweser vedigeriyan gundê xwe û rastî gulebarana leşkerên Tirk hatin. Di êrişa Îsraîlê de berdevkê Hamasê hat kuştin. Çavkaniyên Fîlîstînî vê sêbehê ragihandin ku berdevkê Tevgera Hamasê Ebdulletîf El Qanûnî li kampa Cîbal ya El Beled ya Xezayê di êrişeke hewayî ya Îsraîlê de hatiye kuştin. Ajansa nûçeyan Şehaba ya Hamasê jî ragihand ku Îsraîlê îro serê sibehê li bajarê Xezayê avayiyek bombebaran kir û di encamê de bi kêmanî şeş kes hatin kuştin. Televîzyona Fîlîstînê jî ragihand ku li taxa Nesir ya bajarê Xezayê avayiyek hatiye bombebarankirin û di encamê de gelek kes Bi gelek kesan re berdevkê Tevgera Hamasê Ebdullatîf Qanûnî jî hatiye kuştin. Artêşa Îsraîlê di nava vê hefteyê de du rayedarên Hamasê Îsmaîl Berhûm û Saleh El Berdewî jî kuştin. Guhdarên hêja bultena me bi dawî bû heta careke din dem baş.